Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Roj û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana Mijara xeleka bernameya me îro Şoreşa Rojava û rola wê di parastina pêkvejiyanê de. Di çarçoveya vê mijarê de em ê li ser rola Şoreşa Rojava û bandora wê li ser parastina pêkvejiyanê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Destpêkê de li ser rewş û kewdan û nîrên ku dema destpêkirina Şoreşa Rojava em ê biaxivin û her wisa rola Şoreşa Rojava di aliyê parastin û asêkirina pêkvejiyana di nava gelên û pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bandora yê li ser asta Sûriyeyê bi giştî. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Mihemed Nûr siyasetmedar mamosta bi xêr hatî gelek dilxweş in bi beşdariya te di vê bernameyê de. Spas ji bo te ji bo karmendê me yê Rojava em spasiya we dikin. Gelek spas. Her wisa Doktor Loqman Abdallah endamê Navenda Rojava a Lêkolîn û Lêkolînan Lêkolînên Stratejîk. Gelek spas ji bo te jî û beşdariya te jî. Ser sera ser çava spas ji bo we û temaşevanên Rojava. Ser çavê. Mamosta Mihemed Nûr ji xwe bi boneya ku 13 sal ser televîzyon ser şoreşa Rojava ve derbas bûne em ê dixwazin wisa destpêkê de li ser ew rewşa şoreşa Rojava, rewşa herêmî, rewşa a siyasî, a aborî, a hinganê ji xwe Desthilata Sûrî a stemkar hebû, şoreşa Kurda bi çi awayî bû û ji nav vên ji van nîr û kewdanan şoreşa Rojava prîskên wê derketin û ji bo parastina herêmê. Spas saet xweş. Rewşa Sûrî bi şekl am destpêka wê li berî ku şoreş dest pê bike yanî hikûmeta Sûrî gihabû astekê ku milet gihabû derecekê ku nema vê nîzamê tehmûl dike. Lê netîce ku sulta hakim sultakî dîktatorî bû, sultakî eskerî bû, qanûn cem wêna nema dihat meşandin, milet gihabû astekê ku hema rîskek agir pê keve milet rabe ser xwe şoreşê. Ji bo vê jî destpêka şoreşê Xuda ku li Der'a dest pê kirin rabûn milet rabû ser xwe. Li hem tesîra xwe li hemû perçê Rojava jî kir û li hemû coğrafya Sûrî jî kir. Milet rabûn ser dawa siqûta nîzamê kirin. Ey me jî wek Rojava bernamecekî me jî hebû di vê mesela hanê de. Hem ehzabê Kurdî ne li ser hebûn, gelek ji wana jî derketin dawa siqûta nîzamê kirin. Gelek tensîqiyat wê demê derketin. Ew tensîqiyatê ku derketin dest du wana hebûn. Bêhtirî wêna dewleta Tirkî di van meselehan diherikan dixwestin ku vê şoreşa hanê li gorî xwe eyar bikin, ne li gorî miletê Sûrî bê avakirin. Ê li wê de wek tevgera Kurdî, wek Hereketa Azadî karê wê berî 40 salî ku li Rojava hatî kirin şoreşa PKK ku tesîra xwe her çar perçeyê Kurdistanê jî kiribû. Hinek miletê me li ser vê asta hanê hatibû xwedîkirin û siyasetmedar bûn, ji xwe şik fehm dikirin bê siyaset çawa dimeşê û çawa em ê teamilê bi vê hedesa nû ku Sûriyê çêbûyî teamilê pê bikin. Ê di wê demê de heval jî rabûn wan jî xwe hazir kirin û wed'ê xwe yî daxilî, wed'ê zerfê xwe yî zatî hêdî hêdî ave kirin û miletê xwe tenzîm kirin û giha asta ku muesesatê xwe yî emnî bidin çêkirin ku karibin parastina xwe bikin ji van kesê ku îro dixwazin ku Rewşa Sûrî li bûngê hevdû xin û li gorî hinika gorî mesalihê dewletê hinek ê herêmî bê avakirin. Em wekî Şoreşa Rojava tevgera Tenê xalek tê bîra min ganê belkî ez bêjim ser asta Partiya Kurda hemiyan jî bû nav wan de jî Partiya Yekîtiya Demokratîk û Tevgera Azadiyê ku wek pêvajoyeke asiyem Xetek wek bêjê xêzeke sêyem ji xwe re danî ku em ne bi desthilata Sûriyê re ne û hem jî em ne bi rêkberiya Sûriyê re ne jî tenê ji bo parastina herêmên xwe, herêmên Kurdî. Ev xwe yanî wexta ku hat meşandin yanî hat hat fehmkirin Hereketa Azadî ji dervî van tensîqiyat û ehzabê Kurdî ê ku dadketin şer'a dixwestin ku Siqûta nîzamê dikirin û şe'bê yurîd îsqat nîzam evana li cem li cem Hereketa Azadî ne ev siyaseta wê. Siyaseta wê na hat naskirin em ne nîzamê re ne nîzamekî dîktatorî ku ew qasî zilm ser milet hat meşandin û ev îhtîqan çêbû milet rabû ser xwe. Û ne ev ne bi van kesê tensîqiyata re ne ku îro girêdanê wan ji derve herî ne li gorî miletê Sûrî. Ji xwe piştî ku piştî ku mesarê wek em bibêjin rêveçûna ew riya şoreşê hat guherîn. Desthilat destên herêmî ketine nav. Dest gelek dest ketin nav gelek destê ji derve ketin nav hundirê vê şoreşê dixwestin gorî xwe eyar bikin lê hereketa azadî tevgera kurdî wexta hat hat meşandin ne xwe bi tensîqiyata va hereketê dil girt û ne xwe bi nîzamê girt got em ê xeta siyemîn bidin meşandin û em ê çawa karibin miletê xwe di vê zirfê hanê di vê merheleyê de miletê xwe biparêzin. Parastina miletê me ji her tişt bêtir lê ino tiştin hatin hatin avakirin xwestin çawa bikin Rojava bi temamî bixin bin kontrola xwe de û li gorî xwe eyar bikin û bimeşin. Û hinek partiyê ehzabê Kurdî jî tesîr bûn bi van siyaseta ku hat wê demê de hat meşandin. Lê wek tevgera me a wek partiya PYD mewqifkî sabit girt, xeta sisiya girt, ne ne dîfaa dewletê kir û ne canibê van herekatê tensîqî ku ban dikirin suqata suquta nîzamî dikirin. Ev ji ber vê na jî xetekî xwe da meşandin. Ev xeta hanê hat meşandin muesesatên me emnî hatin avakirin ku ji bo karibin parastinê bikin. Ev muesesatê emnî bi wezîfa vê na karibin li hember van tensîqiyata û li hember van siyaseta ku dixwazin tevliheviyê bidin çêkirin wan bidin alîkî. Brûskê vê na li kû de derketin li Kobanê. Di Kobanê de 2012 de wexta nî got paqij kirin dewletê re û gotin em vê siyaseta tensîqiyata û vê siyaseta gotê em qebûl nakin em dixwazin siyasetekî bê meşandin ku em karibin xwe biparêzin miletê Sûrî biparêzin hemû mukewinatê ku îro em bi hevdû re kar dikin em Sûriyekî demokrat bê avekirin Sûriyekî nenavendî bê avekirin em li vir de incex û em karibin xwe bidin naskirin hem li hundir hem ji dervî hundir xelk me nas bikin em xwe dikin em em miletekîn dawa selam û demokratî û aştiyê dikin. Em ne bi nîzamekî navendî re wek nîzama Beşar got millet giha astekî îhtîqam pê çêbû û em ne van kesê ku îro dixwazin siqûta nîzamê bikin û li pişt wana destin henin ew kesan li gorî xwe wan eyar dikin dixwazin Şoreşê ber avêtî bikin. Lê ême wek wek hereketa me bi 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 rastiya wê girt û xwest got Mamoste ji xwe duê heyemê de ji xwe Amerîka jî ne li vir bû. Tenê em bêjin tevgera şoreşa Rojava wek bijî ka endamê şoreşgerî wek îtîmada wan e tenê ser îmkaniyetê wê zad yani ew pêkanî xwe Ez dixwazim vê jî bêjim lê nû destpêka wê na di wextanî serêkanî de û şer çêbû. Bi îmkaniyatê xwe yê zatî, çend hevalê me yê pêşkêş ê pêşengê ku îro pêşengiya vê hereketanê dikirin, di wir de şehîd ketin û milet bi hemû îmkaniyatê xwe yê hetanî bi hemû şerayê xwe tesîr li wan bû û em qebûl nakin kesên wilo xerab derbasî nav me bibin û qebûl nakin ne dewleta Tirkî û ne çeteyê wêna îro derbasî aliyê me bibin. Yanî berxwedanekî hat kirin li di Serêkaniyê de. Ew berxwedana hanê dengekî mezin da. Dengekî mezin da. Û ji wê tarîxê de heta roja îro de li ser vê xeta hanê xeta sêyemîn tê meşandin û dengê xwe roj bi roj fire dibe û milet tevî xwe dike. Belê. Doktor Luqman ji xwe baweriya te de aniha şoreşa Rojava ku ji nozdehê têrmehê sala 2012 dest pê kir Çi cîwazî ye em bibêjin navbera şoreşa Rojava wek li Rojavayê Kurdistanê û paşê berfireh bû Bakur Rojhilatê Sûriyê da ber xwe. Bibêjin çi cîwazî di navbera şoreşa Rojava û hemû tevgerên ku li ser cografya Sûriyê hatin kirin. Çi cûzayî di navbera we de hebû? Bi rastî yanî em karin bêjin ji şoreşa Rojava di bingeha xwe de şoreşeke civakî bû. Civakî bû. Hişmendiyek civakî bêhtir ser meselê demokratî û aştiyana hat ser teqez dikir û bêhtir dixwest ino rewşa Sûrî bi xwe biparêzê ji destwaran derve yan jî ev pîlanên ku tên dixwazin bikin ku hem hem Sûrî jî û hem herêmê hemûkî Tevheviyê çê bikin û şerê navxweyî navxwe bibe. Lê ema çi dest pê kir ji civakê ew civaka hinekî hem rêxistin kir û hem jî bû pêşengê wê nake ji bo xatirê ku aştî û aramiyê di tevahiyê Sûrî de bela bike nehêlî Sûrî bibê Somalek yan Efxanistaneke dî. Bihên ev ew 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 hişmendiya radîkalî a olperest ya ku dixwazin hemû cîhanê bixine bin bandora xwe de. Ji bo wilo jî heta jê hat jî xwest ino şoreşeke hem weke me got bingehîne civakî bê, zelal bê, bi mane yanî şoreşeke cezrî bê, karibe. Dibê hemû pêdiviyên jiyanê ji miletê xwe re pêk bênê, parastina wî bikê. Ev meselê şerê navxweyî, ev hişmendiya tenderew wana kê timama têk bibê, bêhtir biratiya gelan, netewa demokratîk ev tiştnê wilo, ev gavê ev kiryarên wilo pêk bênê li ser praktîk ne bes bê tewrî. Te xaleke pir girîng got. Heta wek jî ya mesela ew bêjî cîwaziya di navbera şoreşa Rojava û tevgerên ku li ser asta coğrafya Sûrî çêbû yek jî civakî ye û hişmendiya civakê. Yani em bibêjin ev mebest jî ji vê yekê çi bû ji bo ji bo çi alî civakî yani em bêjin ji bo bêhtir yani di navbera pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê yan tenê girêdayî bû bi gelê Kurd ve ji bo hildana hişmendiya wî çawa? Bi rastî berê em zanin gelê Kurd hem di Sûrî de û hem ser xaka Kurdistanê ji berê ve hatiye mafî wî hatine çewsandin, hatiye binpêkirin û hatiye înkarkirin. Ji Lozanê heta niha jî ev 102 sal e hatiye înkarkirin û hemû cûreyê hemû kar û kiryar dibin ji bo xatirê vî vî miletî. Hem nedine nasîn û înakê têk bibin û bêjin bê tiştine Kurd tine ne. Hemû yan Ereb in yan Tirk in yan Firs in. Tiştekî girêdayî bi Kurda tine. Ev yek jî. Û bi dû re gelê Kurd xwe dibînê beşek Sûrî yanî. Berî berî rejîma Be'es ew werin jî Kurd gelek ji wan nake bûne serokê Sûrî yanî pênc-şeşek bêhtir jî bûne serokê Sûrî. Wî çaxî Hinek bêhna demokratiyetê hebû, hinek hinek azadî hebû. Ev berjewendiyên derve nebûn di Sûrî de. Ji bo wilo jî îro Kurd gelekî teedel we hat, bêhtir teedel gelê Sûrî hat. Hemû jî ketine bin zilm û zordariyê lê ema desthilatdariyê ema Kurd bi xwe jî yanî xeyrî ino Ew zilm û zordestiya ya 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 ku li ser civakê dibû ya wayî netewî jî hebû. Yanî ke qewmiyê jî dihatna diha şerê wa dihate kirin, hewldanên guhertinên demografî çêdibûn, hewldan ku zimanê kurdî qedexe bibê. Ev ev hanêkê ev hişt ku îda heta şoreşa Rojava jî bi dest pê bike ne bi gelê kurd tenê bi hemû pêkhatin ku di herêmê de û di Sûrî de Ku karibin bi destê xwe bidine hevdu, karibin Sûriyeke nû ava kin. Ku bêhtir ser ser prensîbên demokrasiyê, ser prensîb aştiyê, biratiya gelan ser wê nakê tê bigerin. Dika em ê mamosta Muhammed Nur ji xwe ser vê xalê cîwaziya mana wî got meselan Doktor Luqman got ji aliyê civakî ve ji aliyê em dikarin wisa tiştekî dî jî ji aliyê meselan Bingeha wî ramanî nabe wek cîwaziyekî di navbera şoreşa Rojava de û tevgerên ku dê li Sûrî çêbûyî. Rast e, ana şoreşa Rojava ku hat naskirin şoreşekî civakî bû, ana doktor jî anî ziman şoreşekî civakî bû ji bo avakirina Sûriyekî demokrat hemû miletê hundirê Sûrî dê sûd jê bigire. Û ferd cudabûn di navbêna wê şoreşê dî hebûn. Ev şoreşê ku di ber derdiketin ê ku wek ev tîlaf derket û ev nava çi ye vî ku. Ku sor muarede derket. Muarede derket û vana kê wan herikandin evana bêtirî wêne dewleta Tirkî xwest ku kesna bidî aliyê xwe de û bi wana bidî şixulandin wekû kela eşxwe çêkê dindirê Sûrî de û bi wana bidî şixulandin ji bihêlê ku şoreşa Sûrî ji ew ji ew ji wilo ji asta xwe yê rastiyê derkeve ziyeh bibe bi alîkî dî li gorî xwe eyar bikin lê berxwedan û siyaseta ku di rojava de hat avakirin ji hêla tevgera kurdî de ji hêla tevgera kurdî de xwastin PYD ê ku serkêşiya vê şoreşa hanê dikin. Bijî alî ramanî ve çawa? Aliyê aliyê fikr û felsefê de milet hinkî gihişt astekê ku milet xwe nas kir çawa bikaribe Xwe di vê vê memaa hanê de û di vê girika hanê de xwe rast bike û çawa teamulê bi van ehdasê hanê bike. Etrafê dî ketin bin bandora dewletê herêmî de. Mesela Tirkiye wan ji xwe re eyar dikir. Her carê terefek ji xwe re wan dikişand bi alî xwe de heta hin pir partiyê Kurdî jî tevî wana bûn, tevî vê îtîlafa ku hat çêkirin ala esas wê evana dengê xwe ji derve bidin ji bo ku karibin Sûriyekê ji derve bînin ser kursiyê ave bikin û ew ji cihê xwe di hundirê wan dibe bînin û ev vana di mefhûmê rastiya siyasetê de vana nayê qebûl ên û êgo wan kesana diherikand û wan kesana dida meşandin û rê pêş wan dikir û mesarîfê wan diqedimandin û fenadiq ji derve li wan heciz dikirin. Ev vana ji bo mesalihê xwe yê şexsî wan ji bo mesalihê dewleta xwe wan çê dikirin. Belê mamoste niha belê niha em bibêjin ta kîja radeyê şoreşa Rojava dikarîbû ku ji bilî Kurdan Pêkhateyên din ji ê li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Tek ji radeyê şoreşa Rojava dikarîbû ku van pêkhateyên himbêz bike ji aliyê xwe ve. û pêwendiya di nav van pêkhateyan û Kurdan de bêhtir asê bike û biparêze. Rastî ji xwe şoreşa Rojava ne meselê wê ne qewmî bû. Meselê wê meselekî civakî bû, demokratî bû, meselekî wek dibêjin netewa demokrat, biratiya gelan, ev şîarê wa heyan hat jî ser vê şîarê hanê tê meşandin, bi navê netewa demokrat û biratiya gelan tê meşandin. Hemû mukewinatê got hundirê Sûriyê di ê got Rojava de jiyan dikirin, ewan jî insan rê şopandin, zanî kî rast dimeşê, kî xwar dimeşê, kî bêtir mesleha civakê de teberî dike, kî ji dervî mesleha civakê. Ji bo vêna jî gelek mukewinatê dî ketin nava şoreşê de bi şoreşê re bûn heval. Wek mukewinê mesîhî, wek mukewinê ereb, wek mukewinê çeçanî, siryanî hemû yanî teşkîlat hemû mukewinatê ên hundirê Rojava de fikr û felsefa ku şoreş li ser meşiyan li emimî ser giştî gişa qebûl kir yanî wexta tu dawa demokrasiyê dikê, tu dawa wekheviyê dikê, tu dawa Sûriyekî demokrat dikê, tu dawa her mafê her kesî di hundirê Sûriyê de bê rastkirin û Sûriyekî wek ey dewletê ku îro di Ewropa de jiyan dikin Sûriyekî îro bê avakirin ma kî naxwaze têkeve vê sefahanê de pêr alîkar bê. Ema kesê ku mesleha wan di vê de tune bû, kesê mesleha wan di merkeziyetê de bû, kesê mesleha wan mesleha xwe dewletî diparastin, ewana ji xwe alîkî bû. Millet tevî wanan lê bû. Bêtirî wêna tesîra şoreşa Rojava a ku bi rêberiya Tevgera Kurdî hat meşandin, tesîra xwe li hemû mukewinatê ku li hundirê Sûriyê hat kirin û bû bingehekî ku Sûriyekî ser vî esasî bê avakirin û heta derbas bî Rojhilata Navîn bi şekil am di bin vê bandora vê siyaseta hanê dibê naskirin. Lê no ev siyaset îro şeklekî wek dibêje modelekî nû daketiye Rojhilata Navîn. Modelekî nû daketiye. Berê mefahîmê qewmî hakim bûn. Daîmen mefhûmê qewmî hakim û dewletkî qewmî dihat avakirin. Tenê yek qewmî û yek ziman û yek alem û yek luxet. Evana di qirnê ku îro em tê dijiyan dikin nema tê qebûlkirin ev siyaseta hanê. Encex siyasetkî ji dervî vê nate daxê, ji dervî siyasetkî civakekî demokrat hemû mukewinata hundirê xwe di kom bike û bi hevdû re karibin nîzamekî sîstemekî bidin avakirin ku heme ji vê sûd bigirin. Ev siyaseta gelo ana ana gelek navê navê ew. Belê gelek cara pirs tê kirin dibê gelo pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê baweriya wan a bi vê weke bijî ramanê şoreşê hatiye di aliyê mesela bijin netewa demokratiyê wek ereb mesela wek xiristiyan û Ez karim vê nabêjim heya astekî baweriyê wan a pê hatiye. Lê netîceya fikrê Be'sî ku demekê dirêj ser milet ser Sûrî hat meşandin û gelek mukewinê ereb ketin bin asta vê siyaseta ku înkar li axir ew re'î li axir qebûl nedikirin hetanî ev zihnî hanê bê guhertin wextik ji war divabû. Lê pirê wana kesên wan î xwendevan, kesên wan î siyasetmedarên menda wan hebûn, aqilmendên wana hebûn, fehm kirin û bi vî şiklê ku dewleta Be's li serê wan hatî xwendin evana ne mimkun ku Sûriyekî îro bê avakir û bimeçê. Fe ji bo vêna jî berê xwe dan şoreşa Rojava û tevî wê nabûn tesîra fikr û felsefa Rojava û tesîra siyaseta ku hat meşandin û rêxistina ku çêbû tesîra xwe li van beşê dî jî kir. Ev beşê dî jî gotin xelasiya me di vir de yî. Avakirina Sûriyê incex ev vî şiklê hanê bê avakirin. Doktor ji ber ku tu endamê navenda stratejîkê me hinekî pirseke akademî ji te bikin ana Ew alîgirên binyewî ya weke bijê fikrî yê ku bûn alîkar ew bûn bijin bingeh ji şoreşa Rojava re bo avakirina rêveberiya xweser çi bûn gelo? Yani ya bijin rêveberiya xweser ana wek ku muesesatê wê wek dezgehê wê li ser çi bingehên fikrî ramanî ava bû ta ku karîbû van pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê hemiye Hembêzokê di hundirê xwe de. Baş, tê şoreşa Rojava dema ku çêbû, şoreşa ji bo parastina hem gelê hem gelê herêmê bû û hem jî nehêlên ku destwerdanên derve yan jî êrişên derve ser vir çêbin. Ev şoreşa hanêkê di milê leşgerî de armancê xwe pêk anîn, karîbû xwe biparêzê, karîbû hêzna xwe heta leşgerî çêbike, destpêkê destpêkê YPG, Yekîneyên Parastina Gel, Yekîneyên Parastina Jin, Dûvra Hêzên Sûriya Demokratîk. Lê em ev şoreşa hanêkê divê ev şoreş ku bibe bersev. Ji pêdiviyên ku têne xwestin gereka rengekî ji rêxistinekî çê bike ku karibê vê şoreşa hinekî hem îhtîwayî hem karibê jiyana gel ê gel ê ku têne jiyankirin vê jiyana hinekî bi rêxistin bike. Em zanin berî niha saziyên dewletê saziyên dewletê rengekî ji bûroqratiyê heta dikarin bêjin hatibûne şewihandin. Nema mabûn saziyê dewletê bêhtir bûbûna bargehên ê ewlehiyê bêhtir yanî ew milet gel û dewlet û sazî ji dûrî hevdû ketibûn. Ez me divê saziyên wilo ê rasterast çêbin ku karibin pêdiviyên û xizmetguzariyê gel pêk bênin divê saziyên rêxistinek wilo çêbê bê avakirin. Ew rêxistina yanî sîstema rêveberiya xweseriya demokratîk ew bersiva herî herî girîng bû ya herî rast bû ji bo vê pêvajoyê yan ji bo vê qonaxa ku em tê de derbas bûn. Rastî ser bingeheka biratiya gelan û jiyana hevbeş ji aliyê ramanî ve ji aliyê ramanî ve biratiya gelan û jiyana hevbeş û yanî prensîbên demokratî û aştiyê pêk hat û hemû ji bo ku pêkhatin ê di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de û Rojava de ne tenê Kurd bûn. Hemû pêkhateye, hemû ol û mezheb jî tê de hebûn. Ji bo ku bê bersiv ji ve hemû kara karibê hemû kar jî hembêz bikê. Bê ku ferq û cudayî bixêne qeba yan jî weke niha ku ev ev tevgerên em navê wan dixine şoreş em şaş in gerek tevger in yan jî herekat in yan jî rêxistin in ê ku qaşo xwe dixine ji bo wek şoreş yan jî ku Sûrî biparêzin na. Lê ema wek vê şoreşê ku ji bo xatirê wana ke hembêz bikê bêhtir jî ev ev sîstema Rêveberiya Xweser ya Demokratîk li ser hemû li ser hemû beşên gel pêkhatên ê civakê hemû hata hata meşandin û herekî ji wan jî cihê xwe tê de girt. Hem jî bêhtir em karin bêjin jin, ciwan, pêkhatin Kurd, Ereb, Siryan, Ermen hemû jî herekî rola xwe û karê xwe kir ev pêre pêre bi hêzên leşkerî re ew karibin vê herêmê biparêzin heta weke vê kêlîka hinekê karibûn ew ewlehî û aramiyê bixine herêmê de nehêlin ku şerê navxweyî çêbibe. Ev saziyê niha hiştin ku ev saziyên ku berê niha me got hatibûne rûxandin ji nû ve ê ê saziyên ku pêwist bûn nû ava kirin li pêş xistin saziyên ku bêhtir ê ku ê rastê rast girêdane bi jiyanê bi hevjiyanê ve û pêş dixin ew nakê bêhtir aktîv kirin bêhtir dixistina karê praktîk de karîbûn gel û şoreş pevre pevre bê meşandin vê mesela da. Mamosta Mihemed Nûr anha pirsek timî jî anha bi rastî jî dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir ji xwe belkî şeş mehê destpêkê de bi aştiyane bû dixwestin ku Rejîma Sûriyê biherifê bi şêwazekî aştiyane lê piştî şeş mehan derbasbûnek ji aliyê dewletên herêmî ve û di nava de Qeter jî hinek dewletên Kendava Erebî destên xwe ber rawê dan û hinek wek em dikarin bêjin tevlîheviyek di derî di welatê Sûriyê de çêbû û şoreş bû çekdarî û ji mesarê xwe derket dira. Pirsa ew a herî giring rêveberiya xweser weke dibêjî şoreşa Rojava çawa dikarîbû ku wê rewşê ji wê tevlîheviyê veguhêzê rewşeke bêhtir aram, musteqir, jîngeheke pêkvejiyan weke bijî bîeke ku hemû gelê di hundirê vê herêmê de bi hev re bi şêwazekî aştiyana bi hev re bijîn. Bi çi awayî? Gelo ji aliyê ramanî ve rola ramanî hebû, rola mesela bêjin avakirina sasiyan hebû, zagonî qanûnî hebû yan bêjin jî hêzeke leşkerî çêbû ku bû sedema karîbû parastina vê herêmê bike. 100% ew yanî hêza leşkerî wexta hat avakirin ji bo ku karibe parastina civakê bike. Pêr jî sazî û muesesatê ku hatin avakirin hinek milet derbasî wan saziya kirin. Ji bo karibe diriya van saziyê hanê jî hinek milet îhtîwa bike karibe muamijûr bike vê di meseleyê re. Yanî hinek metalîbê wa yê rojane ji bo wexta şoreş çê dibî gelek tişt Ji aliyê xizmetguzarî ve. Ji aliyê guzarî ve evana ji bo ku karibe cih ji war biemînî. Pêr pêr jî fikr û siyaseta ku dihat bela dikir nava miletê ku çawa em karibin bi hevdûr jiyanekî aştane bi hevdûr bimeşînin. Ev jî dihat meşandin nava miletê û milet hin rêxistin dikirin. Hemû beşê civakê xistin nava tevgerê de. Aliyê jin xistin nava tevgerê de, ciwan xistin nava tevgerê de. Hemû partiyê siyasî bar wa kirin ku werin wê hevdûr em ê karibin ku Sûriyekî xweşik a bidin avakirin. Yanî siyaseta wê bi temamî daîmen di xidmeta civakê de hat avakirin. Ji bo vêna jî. Gelek wexta destê ketin hundirê Sûrî de, Tirk ketin hundirê Sûrî de, Ereb ketin hundirê Sûrî de, Amerîka hat ket Sûrî de, Rûsa hat ket Sûrî de. Yani alemiyên û heremiyên hundirê Sûrî de her yekî dixwazit ku Sûrî li gorî xwe eyar bike. Di van vê girka ku çêbû, çawa tê karibê teamulê bi van ehdasan bike ku dikaribê xwe biparêzê û hem jî dikaribê xwe pêş dibê bê aliyê siyasî jî de û aliyê eskerî jî dikaribe xwe zêde ave bike. Di vê dekê de yanî wextanî ku şoreş hat meşandin û gavê rast hatin avêtin, dinya alemê jî ser vê mesela halê sekinî em çawa bê. Rûsa yanî tu bê siyaseta rast ku menzûma îştirakî li kêleka herekatê wetenî sekinî û karibe canibê milet bisekinî sîstemekê baş ew karkî baş war bikî li canibê nîzamekî merkezî sekinî Rûsa. Destê merkeziyetê girt. Ne destê millet girt, ne destê qaîda cemahîrî girt. Ev jî muxilaf. Berê de Sovyet dest piştgiriya dewletê xeta xwe derketî. Dewletê sitemkar dike. Mana di zemanê di serdema Saddam Hussein de ku ku şerê Kurda dikir bi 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 çek çekê kîmyawî bi Sovyet li pişta wî bû. Pişta wan bû. Dewletê welatên welatên sosyalîzm ew dewletên mezûnba îştirakî hemû canbê li aliyê dewletên desthilatdar ê Piştî menzûma îştirakî ji înhîraf bû ji îdeolojiya xwe, ji karî siyaseta xwe yê a ku asas xidmeta mileta dikê, wek hereketê hereketê jî nas kir. Eno evana ne piştgir, em nikarin pişta xwe wan girêdin û em nikarin pişta xwe bi ti kesî girêdin. Nebîne sedemek a herî giring. Tu dibînî ku gelên herêmê, pêkhateyên herêmê dîtin ku şoreşa Rojava şoreşek paqij e, ne wek Dijberiya netewî weke dibêjî taîfî, mezhebî tê tune ye. Tenê dixwazî ku ev gel û ev milet û ev pêkhateyên vî herêm hemû bi biratiya di bin sîwana biratiya gelan de bijîn û eva yek ji yek ji wan sedema bû. Ji xwe stratîjiya wê ne ev e. Stratîjiya hereka kurdî û karibe hemû beşê dindirê Sûrî di hevdûrê jiyanekî azad bi hevdûr bimeşê bê ku kes tadê li kesî bike, bê ku kes bibe asteng li pêşiya mezhebekî ew li pêşiya qewmîkî ew li pêşiya Yani her kes her kesî xwe di hundirê vê şorê. Îhtirama hemû ka di hundirê vê şorê di hundirê xwe de hat girtin û bi siyaset û bi zanebûn bi wan re teamul kir. Yani ez karim ser bêjim berî wêna pir ehzabê Kurdî hebûn lê nikarîbûn ku xwe bigihîne şerahê milet hek mikewnê Erebê hek mikewnê Sûriya me karibin îtihadkê ew nêzîkbûnê ji hevdûr bikin ku karibin karekî xebatekî bikin ji Sûriyê re ku Sûriyekî bixin aramîkê de nikarîbû vî karê bikirina. Tenê ev hereketa hanê xwe gihand hemû beşê milet. Xwe gihand Ereba, xwe gihand Siryaniya, xwe gihand Kurdanê, xwe gihand gişê Em hemû hemû kesî em wek hev digirin. Û ji xwe ana mesela ji aliyê ziman ve jî ana zimanê ê fermî rêveberiya xwe ser bi sê ziman heye. Zimanê Kurdî ye, zimanê Erebî ye û zimanê Siryanî ye. Ev delîlê demokrasiyeta wê nayê. Delîlê ku civakê hemî dike wek hev. Mamoste Doktor Luqman anha ew weke dibêjî cîwariya Pêkvejiyana aştiyane di hundirî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de piştî 13 salan şoreşa Rojava. Te çawa karê vê rewşê binirxînê ta kîjan radeyê ew pêkvejiyan wilo bi şêwazekî rewa û bê problem û bê astengî derbas dibe. Bi rastî weke me got yanî bingehên ku Şoreşa Rojava ser wê nak ser wê hatine avakirin û gavên ku hatin avêtin di avakirina rêxistinê ya Rêveberiya Xweser ya Demokratîk de ev hişt ku heta niha ev 13 sala karîbûn hem sîstemekê çêkê hemû pêkhata tê de bihewênê û bi eynî wextê de jî karibê xwe biparêzê ji terora terorê herî mezin ê ku êrîşî vî bûn. Bêhtir meselan Cebhet Nasra bû, Cêş Lihor xebero dibêjin yan jî ew komên tenderew bûn û talî jî Daiş a ku terora herî mezin di dîroka mirovahiyê de karîbû wênakê tê bibe û karîbû va va herêma biparêzê û ewlehiyê û û aramiyê di nav xwe de pêk bênê diriya kiryarên rast ew gavên ku rastî ku avêtin ku ti ferq û cudayî nexista neqeba ti pêkhata de herekî jî rolekî rola xwe rola xwe dizê û bêhtir jî hişmendiya ku netewa demokratîk û biratiya gelan jî pêk danî û pê ve dimeşand û bû bersiv heta weke niha jî karîbû ewlehî û aramiya vê herêmê heta niha piştî ku rejîm hate rûxandin û evê ya HTŞ'ê Cebhet Nasra hatin Heyet Tehrîr Şam hat ser desthilatdarê û ev niha tiştê ku dibin ku niha pêşiya çavê hemû ka gotê kirin ev ev nameyek kişand ji hemû gelê Sûrî li derdorê jî ino sîstema û nemûneya herî rast ya herî ya ya guncaw ya ku. Hemû ji hemû aliya ve tê erêkirin û qebûlkirin ew sîstema Bakur Rojhilatê Sûriye Rêveberiya Xweseriya Demokratîk gereke bê nemûne bê pêkanînê ser tevahiya Sûrî ji bo ku karibin ev krîzê ku çêdibin ev şerê navxweyî ku çêdibin ha desthilatdariyê ê ku ser ser berjewendiya ya ji bo xatirê mezheb ne yan ol ne yan netew netewperestiye gor gor wê nakê tev digerin lê ema li Rojava de tiştê wilo peyde nebûn bêhtir gel pevre jiyan dikir ev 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 qas navkokiyê ku em dibêjin ku li ser Sûrî çêdibûn ji ji destpêka ku şoreşa Sûrî dest pê kir heta weke niha ku hemû herêmên Sûrî Hatin rûxandin, texîrek guhertinên demografî di wa de çêbûn, gelekî destwerdanê derve di wa de hatine kirin û gelek jî hêzên biyanî ketine wa de. Lê ema di Bakur Rojhilatê Sûrî ve me karîbû em bêjin hat parastin ji ve qatişiyanê ke di riya sîstema xwe de, di riya şoreşa xwe rast rast ya bi rengê şoreşa ya praktîk ya herî rast li gor wê nake li gor gor ve van gava hiştin ku heta gelê Bakur Rojhilatê Sûrî hemû jî xwe xwe li do hemêz bike dora vê şoreşê vê vê rêvebiriya ku çêbûye ku karibin pêş bixin. Belê. Mamoste Ehmed Nûr anha ev ket sala 13 de wekî 13 sal derbas bûn li ser avakirina rêveberiya xweser û şoreşa Rojava Tu nabînî gereka guherîn di hundiriyê vê şoreşê de bêjin dezgehên rêveberiya xweser dê çêbibin ku bêhtir li pêş kevê. Rewş ne wek berê ye. Desthilata Beşar Esed çû hat rûxandin. Desthilatek îro ser Sûriyê ye û em dizanin piştî şerê Siwêdayê û şerê li beravê li Sahel çêbû. Tu nebînî gerek ku wisa guherînek bêhtir çêbibî di aliyê pergala heykeliya rêveberiya xweser de. Tu nabînî gerek dezgehên bêhtir berfirehtir bibin, bêhtir çalak bibin. Gelek dibêjin dibê gelek dezgehên rêveberiya xweser nekî wek wek bibêjin xiloxavî bûa, bê sistbûn tê de heye. Di me de ana tiştin hene rast in hinek sistbûn aliyê heye lê maza ku em di halê şoreşê de nin û hîn şoreş berdewam e û derdorî me hemû mecmuatê irhabî nin dixwazin ku tim û daîm haziriyê xwe dikin ku hicûm bikin karibin vê şoreşê beravêtî bikin xwe bikişîn vê dikê û evana em dibînin bê çi dikin heta niha sehîbê çi kirin ji elewiya Yanî mecal li ber xwe dîtin, hicûmî sahil kirin, tiştê ku anî serê wan yanî şixulê hovane. Yanî ti kesî vî karî hanê wilo nekirî. Ille di wexta Moxol û Tatar di wexta derbasî mentiqê bûn ev karî xerab kirin. Mixabin bin çavdêriya navdewletî de. Bin çavdêriya navdewletî de û dinarin bê çi karî dikin û ka enu muwafiqa wan jî ser van meseleyê hanê heye. Di Elewiya de çi kirin? Duh bû mesela berê xwe dan aliyê Swêda. Tiştê ku ser Swêda kirin wek çawa li Şengalê kirin wilo Swêda jî kirin. Ve ev emalê hanê mazat hundirê Sûrî de ne û ev mecmuatê irhabî di hundirê Sûrî de hene û kesin dest pişta wan digirin. Ve îro di şoreşê de tu nikare xwe çavê xwe ji van meselê hanê bigirî. Şoreş incex karibe haziriya xwe û tenzîma xwe û hemû ji hêla siyasî jî û ji hêla eskerî jî de û ji hêla iqtisadî jî hemû aliya de karibe çavdêr be û zane be û şiyar be li hember van meseleyan. Roja îro ev tiştê Ji ber metirsiyek heye li ser metirsiyek heye li ser li ser şoreşa rast. Li ser şoreşa rast. Xastin va dengê wan tê me jî dibihîzin di elamê xwe jî ban dikin sibe dora we yanî berî xwe din aliyê bakî roja roja Mixabin ta ser asta rewşenbîrên rewşenbîrên gelek rewşenbîrên ereb bi rastî derdikevin ser ser televîzyonê û dibêjin dibê hatinama rojhilata Bakur Rojhilatê Sûriyê nizhaya wek serdanekê em ê tenê. Ewana bernamecê wan yanî ez te bêjim yanî Wek dewletên heremî ê ku ana piştgiriya wan dike, Tirkiye ana ka wan texziye dike, ana tundirê Sûrî de em mecmuatê ku ana vî karî xerab dikin giştik DAIŞ in. Her mecmuakê bi terefkî vî hatine girêdan yanî hemû ne ê Colanî ne. Ev tu bêjî wela ev ev ceşa hanî hemû ceşa Colanî na. Ji ber Colanî wextanê ku eskerê wî na di sahil de ev xerabî kir û tesrîhat derxistin eno wela ev kesê xerabî kirin em ê muhaseba wan bikin. Derew derket. Muhasebe kesî nekir. Di ber nikare muhasebe bike. Di Swêda jî ev xerabiya ku hatin kirin, gotin em ê muhaseba wan bikin, tu nikare muhaseba wan bike Ehmed Şera. Ji ber çi? Ne girêdayî wî ne. Her mecmuakê girêdayî terefekî bêtirî wê na. Nexwe çawa dibêje dibê gereka divê çek tenê destê dewletê de bê û tenê desthilatdar ew bi çeka re bê û ew nexwe tê xuyakirin ku ev hemû tê xwestin. Ana ewlo jê tê xwestin meselen dibêje dewletkî merkezî wek dewleta çawa Beşar hebû Tirkî vî karî hanê dixwaze hundirê Sûriyê bidê meşandin. Bil muqabil Îsraîl jî naxwaze dewletkî merkezî û xaseten dewletkî wek Tirkiyê wek Sunne eva muteterrifî radîkal got hundirê Sûriyê de hebe û wek sibe wek Îranê lê bike. Çawa Îsraîl muhawele kir ku Îran û û Ketaibê wî nav mecmuatê pêv girêdayî wek Hizbullah ji hundirê Sûriyê derxistin qebûl nake Sunnekî muteterrif kê şûna wê nabê sekirin. Fe xîlaf nabêna wan jî de heye. Ev xîlafa hanê em wek tevger çi qasî karin stîfatê ji xîlafa hanê bikin. Em bêtirî wêna em li ser xwe bisekinin, em miletê xwe tanzîm bikin, em quweta xwe xurtir bikin. Mamoste ena ji xwe ji ber vê yekê dibê da ku dikare bê ena îro em dikarin bêjin serê sedî not ji gelê Kurd, ji miletê Kurd û pê re jî pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê rêşeyeke pir mezin ku îro piştgiriya Qasadê dike, Hêzên Sûriya Demokratî û ku Rêveberiya Xweser dike. Gelek cara tê gotin dibê gereka Rêveberiya Xweser li hundir û vegerê, bêhtir hundir û asê bike, bêhtir û partiyên Kurd de hevdû lev bicivin, wek komîteya çêkin, ji alî xizmetguzarî çê yanî kar û xebat were kirin ji bo gel da ku cebha hundir û aniya hundir ku asê bibe. Evana rast lê no ana miletê ku anaka îro tevî me dibe cenê kiryarê ku li Swêda û li sahil hatî kirin û emalê wayî xerab û dibînin dibînin xwe naspêrin wan milet xwe naspêrin wan hemû kewnatê îro di Sûrî de ji wan az bûn dibêjin evana ti hedef û ti bernamec û ti insaniyet exlaq cem wan hatine evana derbasî ku bê dê xerat kirin. Em jî yanî rojava vedigerim ava çend derba Heval Mezlûm Partiyê Kurdî wan li hev civînê wan tînê cem hev yekrêziya Kurdî çêbûyî ban wan dikin werin dakevin sehê em ê bi hevdû alîkar bikin em ê mecalisê xwe fire bikin em ê mecalisê xwe teşrîî çê bikin em ê îtîhad museqifîn îtîhad muhamad îtîhadatê xwe em ê bi hevdû û xurt bikin ku em hemû etrafê Kurdî alem li me binerê ên wela Kurd di hundirê rojava de yek dengê yek yek tiştê hanê çênebû sedem çi Ana gerek çêbiba gerek çêbiba yani nehatina wan. Yani rastî ana mamosta tiştekî ana ez ê bêjim ana ew Encumena Niştimana Kurdî mektebeke xwe yê qanûnî çêkiriye û berê xwe daye Şamê li halê xwe bê ku yani eva ya bi rastî bû kîmeyî ki ji Kurda re bû kîmeyî ki ji ji nûnerê Kurda re wefdê Kurdî re bû sistbûnek ku ez wilo nerîna Ez naxwazim têkevim hinkî vê kuyê bikim vê mesela lê Lazar hinkî muteesir bi siyaseta Tirka hîn bin bandora wan de ne. Li gorî wan tevger dikin. Yani wextanî ku Tev hereketkî kurdî ew partîn kurdî li Rojava zîvirin dirin dixwazin bi Ehmed Şerî rûnin başqa pê rûnin. Û dibin siyeke dî de yanî. Siyeke dî de herin dibin taban rê ji war vedikin li war derbas biherin vê dekê û me'l ilm jî û cî nadin wan û wan li wan war jî rûnan. Ev vana kêmanî di hundirê encumena kurdî de yî. Ev kêmaniya wana gerek xwe vegerin û xwe bihisin ji bedêla herin bi wî narûn gerek bi xwe rûnin. Gerek yekîtiya yekîtiya xwe xurt bikin. Cihekî dî jî dibêjin dibê ev kêmaya rêveberiya xweser e. Dibê Rêveberiya Xweser şandek çêkiriye, gerek ew şande hanekê komîteyek qanûnî zagonî hebana û ev komîte zagonî ji hemû partiyê Kurda bana, ji hemû pêkhateyan ba, yanî weke bêjê yanî lijnek qanûnî ji hemû aliyên siyasî û pêkhateyên Bakur Rojhilatê. Ez dixwazim vêna zirar bikim. Partiyê me yê Kurdî dixwazin bi tena xwe bi Bes Kurd bi hev re tenê herin Şamê bi war derî hîwarê bikin û ser mesela Kurdî biştexilin. Û wek tevgera azad, wek Rojava û Rêveberiya Xweser bi îtîbar hemû mukewinat hundirê xwe de dimeşînê. Fe ne meqûl e eno em tenê şandekê Kurdî li halê xwe herin bi wan re. Fe ev şanda ku ana dirê Ereb jî nav de ne û Siryanî jî nav de ne û Kurd jî nav de ne hemû nav de ne. Ev ji bo Rojava Tevî jî şanda Rêveberiya Xweser dibê divê na Kurd di destûra Sûrî de were çespandin. Akîd evana dan û standin û bi hikûmeta Sûrî re û destûrekî nû bê avekirin û Kurd vê destûrê dibê naskirin û wek Rojava taybet taybetmendîkê wê xaseyî divê ev jî berçav bê girtin. Em niha nikarin di bin hikmê van mecmuatê irhabî ku hero hicûmî mentiqakê dikin û wêraniyê dikin û hovaniyê ser wî miletî din meşandin. Tu ana nikar pişta xwe ji war vekî. Incex tu karibe li hember wana tu ser dikî bide çêkirin, tu tevgera xwe hundirî xurt bikî, quweta xwe wek dibêjê civaka xwe xwe bide xwe girêdê. Yani tu mudayim ihtimala herekê li ser miletê wê nayê. Erê rast e eleqat û têkilî bi derve de ne xelet e lê ji bo bikeve xidmeta civaka te, ji bo bikeve xidmeta avakirina stratejîya ku îro tu ser dimecê. Eleqat çê dibin. Belê mamosta. Eleqat teknîkî ye merokar bêjî. Belê mamosta bi rastî enha. Pirsek ji her dê aniye ev gefên derveyî û dorpêçkirina aborî û tevlîheviya ku li Sûrî çêbû, şerê li ser dirziyan wê ta çiqasî bandora wê li ser rewşa Sûrî bi giştî hebe dikarin bêjin. Bi rastî ev ev rewş ew ew qonaxa ku niha Sûrî derbas dibe piştî hata desthilatdara demkî ya Şamê pêşerojeke ne diyar ne zelal dê li Sûrî bêhtir jî hem şerê navxweyî. Metirsiyayê bêhtir wê li ser pêkvejiyana aştiyana wekî mesela silm li ehlî bêhtir hebe. Bêhtir wê hebe. Ev weke me got hate got zirtên derva dagirkirî hinek xaka Sûrî mesela çawa Tirka Gelek herêmên ê Rojava û ê Bakurê Sûrî dagir kirina mîna Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê çawa guhertinên demografî dixwazin tê de çê bikin, çawa dixwazin destwerdanê weke me got bidina bixina di sîstema Sûrî de sîstemeke dîsa navendî vegerînin bêhtir ku karibin bi yek yek olê re, yek netewê re, bi yek zimanî re, yek Yanî hemû tiştî vegerine sîstemeke navendî weke ku tiştek nebû ev şoreşa ku çêbû ev qa guhertinê ku çêbû weke vegerîne weke berê ev qa qurbanî ev qa alozî û koçberî û penabiriya gela ku çêbû timama vegerîne berê. Bêhtir ha mûrê yanî beşên aborî ev niha dorpêçkirina ku çê ev qewanîn ha ev qewanîna Qeyser û ewna evê cezayên ku ser Sûrî têne danîn û ser herêmên niha ve herêmê ku em tê de têne de Ev hemû jî bandora xwe li ser gel dikin, bandorê dikin diguhêlin ku şerê navxweyî bêhtir gurtir bibe, bê şerê ser berjewendiya, ser mesaliha, ser atmaa û ev ya ya herî roleke ne rast û ne ne aram dilîzê di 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 hevgirtina gel ji hevdû re yanî gelê gelê Sûrî bi giştî û taybet Bakur Rojhilatê Sûrî. Bi rastî piştî serdoriya li beravê çêbû li Sahel û Siwêda çêbû yanî weke weke dibêjî ew Ew tevna pêkvejiyana di nav gelê Sûrî de hinekî hat rizandin bi rastî û tesîr bandora xwe lê kir. Belê mamosta ez herim cim mamosta Muhammed Nur mamosta wek wek aso di asoya çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi giştî ku çawa bê piştî van bûyerê ku çêbû ji xwe û gelo hîn rêveberiya xweser wek nimûne dê bimîne ji bo çareserkirina Pirsgirêkên ku li sahil çêbûyî, li nav Swêde, li Swêdeyê çêbûyî. Ji xwe a ji ewil de heya heya roja vê deqa îro jî di Tevgera Kurdî daimen dixwaze ku Sûrî xwe bi xwe li hevdu rûnê, hemû partî û ehzab û mukewinatên dilê Sûrî di bi hevdu rûnin ku bigin qerarekî bi hevdu re ku karibin Sûriyekî demokrat û bidin avekirin. Yanî ji derve de ti kes nayê nabe alîkar bi me re ku bê Sûriyekî û bê avekirin. Ev şiara wê daîmen dibêje incex di hundirê Sûrî de Sûrî xwe bi xwe li hevdu rûnê ku karibin çareserîkê mişkilê xwe re bibînin. Lê di bin hikmê van mecmuatê irhabî ku di hundirê Sûrî de hatine avekirin Kazaxîn in û Çeçanîn in û Îgorin. Îgon yanî katê çilo vana re danûstandina bike. Dan van danûstandin vana re nayê kirin. Evana divê ji hundirê Sûrî derkevin, miletê Sûrî xwe bi xwe li hevdu rûnê û bikin astek qerarekê bi hevdu re ku karibin Sûriyekê paqij bidin avakirin. Destûrekê ji xwe re deynin, destûrekê û hemû mukewinatên hundirê Sûrî di hundirê wê de bê naskirin. Encex vî şiklê hanê Sûrî xwe xelas ke. Ema di vî şiklê hazir ku anaka destê Tirka nav de yê, destê Amerîka jî ketî nav de û Rûsa jî nav de yê û Bê sedema bêhtir bêhtir civaka Sûrî derz were derzkirin. Bela bûye tu nikare ana van vî vî şiklê hanê de bê wela mê Sûriyekê bê avekirin. Sûriye wilo nayê avekirin. Sûriyek rast e. Ana mudaxilatê ji derve hene û wexta mudaxilatê ji derve li gorî mesleha miletê Sûrî bixwazin gerek hemû Etrafê hundirê Sûrî de li hev rûnê. Yani hek Durzî bê, hek Elewî bê, hek Kurd bin, hek Ereb bin, hemû kes. Mustafa rastî Mustafa Nur der derma dema min car kir nema. Dê hema wilo pirsek bi Kurdî ji te jî ji ma ji Doktor Luqman. Yani tu dibêjî çareya Sûrî û biryara wê distê ne distê desthilatdara Sûrî de îro. Ana haliyên na. Haliyên ne Colanî bêjin rola kê heye? Yani ana tesîra İsraîl ser Sûriyê heye, tesîra Tirkan ser Sûriyê heye, bi nefs waqt Amerîka. Ana İsraîl dixwaze welatekî ne navendî bê. Eva bê evana lê Tirkî dixwaze welatekî navendî bê. İsraîl dixwaze welatekî ne navendî bê. Em wek wek miletê Sûrî dixwazin nîzamekî demokratî ne navendî bê avekirin. Hemû mukewin di destûrê de bê navendî bê û sinnî bê û tundrew bê. Wek xwe dixwaze. Wek xwe dixwaze. Wek ana çawa şer'a dideemîne û van mecmuatê irhabî diemîne evan xerabûnê Sûriyê dike. Belê bi rastî dim nema Doktor Luqman hema xulekekê tu çawa dibînî çareserkirina pirsgirêka Sûriyê û û bandora şoreşa Rojava ser rewşa Sûriyê û ta kîja radeyê wê rewş wisa bimîne ya bandora Tirkan ser hebê ya wê Dawî jî wê bê dewletek li navendî û rêveberiya xwe ser bê nimûneyek ser asta Sûriyê giştî. Bi rastî çareserkirina pirsgirêka Sûrî wê çare nebê heta ku Sûrî vî rengî heye. Divê destûreke nû Sûrî bê nivîsandin, sîstemeke nû ya rêxistinî ya demokrat ser bingeheke demokratî aştiyane bê meşandin. Destwerdanên derve, ev destên derve ê Îsraîl bê, ê Tirkî bê, ê hemû derê Evê niha ku naxwazin xêrê ji gelê Sûrî re û ji pêşeroja Sûrî re hemû jî ev destêhanê ki werine gelê Sûrî bi xwe bi xwe li hev rûnê bi hemû pêkhatên xwe vaqa ew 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 nakokiyê ku berê niha hane yan jî neqebûlkirina ku heye timamê dêne alîkî pevre pevre destûreke nû dêne li gor wê destûra hanê kê me got niha Gelo gelo bê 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 welatê herêmiyê çêbê? Welatê herêmê biryar destê kê dê? Biryar rast e niha ev di nav civaka navnetewî û ê ê dewletên herêmî de ji ber ku ewlehiya wan nake jî pê pê bandor dibîrî. Ema heger bixwazin aramî û ewlehiyê bixine herêmê de di hem Sûrî de û hem Rojhilata Navîn de gereka pirsgirêka Sûrî bê çareserkirin ser weke me got ser bingeheke ku hemû jî gelê Sûrî gelê Sûrî vîna wan nake pêşeroja wa jiyana wa çi tê çi bêdivî jê heye ku lev rûne weke me got destûrekî nû demokratî ku wek veqa dewletên pêşketî ê ku li pêş ku bimeşînin gereka ev ê heta dewletên herêmî jî gereka vegerine vê pêvajoyê bi aşitiyê û aramiyê. Bêhtir birjondiyê xwe dixwazin ne ne aştiyana birê mam doktor bi rastî dem careke rema me jî demê bêhtir xwar. Mêvanê mamosta siyasetmedar Mihemed Nûr ez gelek spas dikim beşdarê te di vê xelekê de. Spas ji bo te jî ji bo hemû karmendê Rojava. Gelek spas. Doktor Luqman endamê Navenda Rojava a Lêkolînê Stratejîk gelek spas ji bo te jî û beşdariya te di vê xelekê. Spas ji bo ji bo temaşevanan ji bo karmendê Rojava. Gelek spas. Serçav. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî haweyê em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din me di xêr û xweşiyê de.